ئەی پاکرەوان، ئەی مێرلاوێ مێران، ئەی ژیژیانێ چافتێر لاوێ چافتێران، ئانجەخ یەکی وەک تە بە ئیمان، ئانجەخ یەکی وەک تەرحێوی تێرستران، کاربوو ji bo serbestiyê bin destî bidaya ber şûran. Wêran, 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 wêran. Ey pakrewan, ey birûsk qîza birûskan, ez ê hemû stêrkên li ezmanan ji bo sedeqeya serê te bela bikim ji devla xêran. Ez ê hemû çiyayên çilaskî bi dora serê te bigerînim ji te re bikim qurban. Şehîd ketiye şêr qîza şêran, xwe bi ser meytêva avêtiye stêrkan. Ew xemilandiye ji devla zêran. Dêran, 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 dêran. Ey pakrewan, ey xwîn şîrînê bi qasî tehma dirrî reşkan, ey di şerran de cirnexweşî bi qasî kurrî beşkan, te çermê xwe rakişandiye ji devla meşkan, te xwîna xwe kilkiriye bi ser xistiye rûnê azadiyan. Ey pakrewan, ey dîlan qîza dîlanan, ey baran lawê baranan, ez dizanim tu hespekê serberdayî, tu çemekê bêserî, ez dizanim tu Selaheddînî ji pişta Eyyûbî, tu Keyeksaresî ji dola Meddî, ez dizanim gava ku tu bêjî berxwedan, gava ku tu bêjî Kurdîstan, li ber te nikarin xwe bigirin tûlawê bavan. Dewran, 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 dewran.